Mihemed Ala nûnerê Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê ji Silêmaniyê li gel min e. Kak Mihemed xêr hatî. Min destpêkê xwest vê bizanibim bi rastî. Hîn hejmareke mezin ji xelkê Efrînê li derva mane ku venegeriyane cihê xwe û sedemên ku venegeriyane û venagerin çi ne? Zor spas, zor spas ji te û kanala Rûdaw re. Bi rastî ev mijarê Efrînê mijara yekem di nav metalîbê Rêveberiya Xweser ji bo ku miletê Efrînê vegere cî û xbarê xwe. Me xwest ji piştî rûxandina Esed em mijara Efrînê ji asta wê siyasî derxin bikin asta mirovahî. Lê ema sê pirsgirêk wê tiştî hebîn. Yek pirsgirêk çareser bî û lê ema dide em lê hêvîne ku çareser bibe. Pirsgirêkê got kesên ku li Efrînê bi cih bûne, ew kesên got beriya Tirkiyê xwestin texyîrkî demografî çêkin, guhertinek demografî çêkin, ew kesên Ereb ku bi cih bûne niha ew zaten ê piranî wê derketine. Ew jî vegerin ciya warê xwe. Lê ema niha du pirsgirêk hene. Pirsgirêkê ê yekem komikê ku li Efrînê niha Ew got di bin destledariya wana de wanê got em bêjin yekser bi Tirkiye ve girêdaye. Ew kê çawa bin? Çawa eke di bir de bimînin, eger got eke derkevin, eger hikûmeta şerekane damanata bide, got wana ra çawa yani tiklî tiklî ew artıq êdî di navbera hikûmeta şer'a de û di wana de dibîne. Lê ema heta got ew hene miletê Efrînê venagere. Yani metirsiyek cem miletê Efrînê heye. Di du rengê rêveberkirina Efrînê. Niha xwesteka miletê Efrînê got em vegere lê ema wek em bêjin damanek hebe. Niha Umem Mutehide yan jî em bêjin dewletên din damanata bidin di dawiyê de em karin bêjin damanatkî yani nagînê asta wê damatnatnê bihêz yani jî em karin bêjin damatnatnê bi lawaz in. Em dixwazin xwesteka rêveberiya xweser rengekî nû yani çawa em Efrînê bi rêva bikin bi rêya hêzên asayîşê. Ew tişt dike heger ku pêk were zaten tiştê didî ê got komik ji ortaya radibe. Heta niha mufewedat li ser wê tiştî ne ji ber ku miletê Efrînê metirsiyek cidî li cem wan heye. Eger ku vegere Efrînê zaten milet vedigere hinek kes lê ema wek wek ferdî vedigerin. Dema ku vedigerin jî hîn di metirsiye de jiyan dikin. Ew tirsiya ji wê komikinê got li derê ji ber ku ew Kurda wek dijminekî xwe dihesibînin. Ji ber wê em dixwazin vê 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 ew ê biguherin yani vê vê Belê. Kak kak Mihemed tiştekî din kî niha taxên Kurdan li Helebê îdare dike? Hikûmeta Sûriyê îdare dikin yan jî Eşrefî û Şêx Meqsûd bi taybetî yan jî hûn rêveberiya xweser îdare dikin? Ha, rêveberiya xweser. Ev awa taliya rêveberiya xweser îdare dike bi rêya hêzên asayîşê yani bi rêya quwal emn daxilî rêveber yani îdare dike. Zaten hêzên qesedê jê derket yani elan kir jê derket û li ser ragihandinê jî me dît me temaşe kir. Baş e. Lê ema niha em dixwazin bes em dixwazin rengê got li Eşrefiye û Şêx Meqsûd tê rêveberkirin em li Efrînê jî yani eynî reng em we bikin. Aha, yanî hûn dixwazin armanca we ew e ku Efrîn jî ji aliyê we ve bê bê birêvebirin wê hikûmeta Sûriyê vê yekê qebûl bike? Pirsgirêk tiştanê çawa bû? Pirsgirêk ne got em bêjin navbera me û hikûmeta Sûriyê. Navbera hikûmeta Sûriyê komên çete ne. Yani hikûmeta Sûriyê, hêzê şer pir Nikare yani vê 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 herêmna ne ne dibin destwera yani ne dibin destledariya hikûmeta şer'a dane. Ji ber wê yani bi texmîna min em karin em û hikûmeta şer'a em li hevdu rûynin bê ku bandora dewleta Tirk em karin pêgînin rengekî ji birêvekirinê li li Efrînê. Wek çawa em gihîştin rengekî ji li Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Yani meclîsên wê di nav wê de bin, hêzên wê bixwe bin. Em karin pêgînin. Lê ema wek em dibînin dibînin û wek em em zanin tim pirsgirêk di ortê de Tirkiye. Tirkiye nêlê got em û hikûmeta şera hinkî pêgînin ti ti netîce. Ti hevdîtin di navbera we û Tirkiyê de çêbûne? Bi rastî hevdîtin bi şekilkî xêr mubaşer çê dibin. Ama bi rengekî mubaşer hîn heta niha çênebûne. Yani maalesef Tirkiye Kurda wek dijminekî dihesibîne. Ev zihniyet jî nehatiye guhertin. Em dixwazin vê vê tiştî ji rolê rakin yani em dixwazin ji ji ortê rakin em dixwazin ji em karibin pêgînin rengekî nû ji nîqaşê re ji guftugoyê re. Lê ema Tirkiye qebûl nake. Tirkiye hertim rêveberiya xweser û Kurda wek dijminek. Belê. Lê lê di van demên dawî de êrişên ku berê Tirkî dianîn ser we ew êriş berdewam in yan rawestiyan e? Bi giştî rawestiyan e. Ew jî yani piştî wek em bêjin wek îtîfaqê çêbû. Ew jî bi şeklekî ne mubaşer bi Tirkiye re çêbû. Ew îtîfaqa jî yekem ew ê Tirkiye rawestê. Êrişên Tirkiye li ser Bakur û Rojhilatê Sûriye rawestê. Ew îtîfaqa jî zêdetir bin zextê dewletên xerbî de çêbûn. Û bin îflaskirina Tirkiye de jî çêbû. Tirkiye zaten gişt qenaet ke bi şer êdî bi Kurdan nikare. Berê xwe dayî niha siyasetê. Ew jî dixwaze dîrokê vegerîne lê ama Kurd ne Kurdê berê. Yani Kurdekî ne Kurdekî siyasî niha çêbû. Kak Mihemed tiştekî din xwest bizanibim werim ser diyaloga we û Encûmena Kurdî ENKSê. 26 mehê meha derbasbûyî zanî konferanseke mezin li Qamişlo çêbû heta niha tu hevdîtin çênebûne. Kengî wê şandeke Kurdî hevbeş ji bo Şamê were avakirin? Demê pêş de tiştekî we ava bibe û bi giştî me xwest dema got wê mu'temera çêbûye em elankî wek manewî ji milet re çêbikin êdî Kurd bî yek êdî Kurd bî bi yek helwestî xwe nîşan dide. Ev yek û me xwest em nameyekê bi derdorî xwe gînin eno Kurd ne Kurdê berê Kurd kane bibe yek û Kurd kane bi yek helwestî jî û kane siyaseta xwe jî bi yekê Heger ku em bêjin îxtîlaf ket navbera Kurda, ew ne tê manê ku Kurd parçe bûye. Ew tê manê ku Kurd demokras e. Yani di nav xwe de jî demokras e, bi derdorî xwe jî demokras e. Ew demê pêş jî ji bo şandayê ew tiştekî zaten pê hatiye îtîfaq kirin lê ema tewqîta wê hîn bêli nebûye. Aha, ça şand wê ji çend kesan pêk were? Ji bo yanî xelk meraq dike bi rastî. Bi rastî heta niha nehatî bêlikirin. Yani hîn îhtîmalê siba were guhartin. Tiştî reqem nehatî bêlikirin. Bi rastî reqem jî ne we tiştekî girîng e. Yani bi çend kes û kîkê xwe zêdetirî wê ev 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 got vê şanda ne bi şandeyekî Kurdî yani tê tê manê got yek mewqifî temsîl dike. Ev jî girîngtir e. Aha, yani em dikarin bêjin meselen di vê heftê de, di hefta bê de, di çend rojên bê de wê şand ava bibe? Bi rastî avakirina şandê demê pêş de yani ava bibe. Lê ema tewqîta wê got herê Şamê û çaweke diyaloga çêke ez yani ew malumat hîn bêlê nebûne. Ne ji ber ku negihandine ragihandine lê ema hîn bêlê nebûne. Tiştekî din wê Kerem. ENKSê, Encûmena Kurdî, di nava rêveberiya xweser de cih bigire yan na? Yani demê pêş zaten heger got ew ew mijar ez yani hinek em bêjin muqedîmat gijî ra gerekin û li dawiyê ekîd yani e ciya xwe jî bigire û e bibe şirîkek jî û wek me gotiye ev ne tê manê got em bêjin yani îxtîlaf ne tê manê got Em dijmin e yan jî em parçe bûn ke dixwazin. Tersî wê îhtîmal ew bi rengekî li tişta din re em bi rengekî din lê em bi netîce em Kurd in û bi netîce jî ew ê zaten ciyê xwe bigirin, ew ê jî di rêveberiya xwe ser de ciyê xwe bigirin, ew ê jî di rêveberkirinê civakê xwe de ciyê xwe bigirin, ew ne pirsgirêk e zaten. Belê. Gelekî spas. Mihemed Ala nûnerê Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê ji Silêmaniyê mîvanê me bûye. Gelekî spas kak Mihemed.